Serhildayên sûrî dest bi operasyoneka berfireh bi merema şikandina dorpêçkirina hêzên hikûmetê bi ser deverên rojhelata Helebê dikin. Rêkxistiya Sûrî ya Mafê Mirovan serhildayên Sûrî bi kuştina 15 sivîlan û birîndarkirina pitir ji 100 kesên dî gunehbar diket. Hevdem digel van pêşveçûnan, Rûsya mêhvandariya wezîrê dervê Îranê û Sûriye diket bi merema rêkxistina helwîstan derbarey rewşa Sûriye. Нам необходимо очень тесно. Divê em bizavên xwe rêk bêxîn û min baweriya heye kombûnên me digel wezîrê derveyê Îranî dê biryarên baş bi xwe ve bigirin. Mêhvanên Rûsya dê pirsên agirbestê û gihandina alîkariyên mirovanî û danûstandinên aştiyê behs bikin li demê hikûmeta Sûriye bi şert û merc êrişên xwe bi ser Helebê rabigirit. وحتى الآن Em hîn amade ne danûstandinê li ser agirbestê li Helebê bikin. Lê bi tenê dema ku em piştrast bikin ku sivîl wê qezencê jê bigirin. Digel germiya şerê Sûriya welatên Yekgirtiyên Amerîka û Fransa û Brîtanya hewlên sepandina cizayan bi ser hikûmeta Sûriye dikin li ser bikarînana çekê kîmyawî piştî ragihandina raporta lêkolerên Netewên Yekgirtî ku rejîma Sûriye bi bikarînana çekê kîmyawî gunehbar diket. Lê balyozê Rûsya li civata ewlekariya Netewên Yekgirtî çi bihane dane vê raportê. Господин О'Брайен, если бы нам нужна была проповедь... Rastiyekê bidene min yek nimûne tu nikarî raportekê dirust bikî li ser nerastiyan. Divê raporta hewa li ser rewşa rastiya bajêrê Helebê be. Divê rapor li ser rastiyan bête nivêsîn ne nivêsîna ramanan bi tenê. Amerîka li ser zarê balyozê xwe li civata ewlekariya Netewên Yekgirtî bi tundî rexne li Rûsya û kirdarên wê li Helebê girt û got Rûsya dixwazit em spasiya wê bikin li ser kuştina xelkê Helebê. What Russia really wants from the UN Ya Rûsya dixwaze Netewên Yekgirtî pesnê wê bidet li ser bikaranîna bomban dijî bajarê Helebê. Tu dixwazî em bêjin spas li ser bikaranîna çekên giran. Nexêr, pesnê hewa li ser tawanan li Sûriyê nayête dan. Digel germiya şerî û bizavên diplomasî, hêrişên hikûmeta Sûriye û hevalbendên wê û herwesa hêrişên serhildayên Sûriyê bi tenê sivîlan dikine qurbanî. Rûsya dibêjitin hêrişa bi ser xwendingeha Idlib şermizariye. Lê aliyên rekeberiya Sûrî Rûsya bi vê hêrişê gunehbar dikin. Lê herçi aliyekê ev hêrişe encam dabit, Netewên Yekgirtî dibêjitin ev e tawaneka dijî mirovanî ye ku di vê hêrişê de 22 zarok û 6 mamostayan jiyana xwe ji dest da. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.